ئەڤا باژارێ ناشڤیلê ویلایەتا تێنێسیە warê mezintirîn revenda Kurdên Amerîkayê gelek ji wan hez dikin bêjnê Kurdistana Piçûk û ew bûye destexwişka Hewlêrê jî. Ev jî bajarê Mor Hediyê wîlayeta Minnesota ye. Li vir Kurd kêmaniya herî pêtira biyaniyan pêktînin. Dema tu ji Kurdên van her du bajaran dipirsî ka ew hizra çi dikin dema dengê xwe didin hilbijartinên Amerîka, tu dê van bersivan bibîsî. Kurd etawekê bindestin bikene welat wekî welatê cîhanê hemişkê em jî azadiyekê bibînin em jî berfirehiyekê bibînin dixwaze Kurda hemiya ev ye xewna Kurda jî hemiya ev ye vê xewna xwe bibînin û ew xwe bîte rast. قەت مبارینە کەسێکی بۆ کوردە بکات ئەگەر کورد خوا بخوانەکە. Peywendiya Amerîka bi Kurdan ra li rojhilata navîn tim sunûrdar bûye û qet negehiştiye asta hîviyên Kurdan ji bo damezrandina dewleteka serbixwe bi piştevaniya Washingtonê. Lê xema piraniya endamên revenda Kurd jî weka gelek Emerîkiyan rewşa abûrî ye. Xweşim rastî bêjim hemî demekê ez Republicanım. Ez deng wê vedim. Yani yaşım ve bu gelek tişta baş e. Xwedê ekonomî gelek baş e û bu weza yani tiştê baş e têde hene yani xusûsiyet ştên me ne yani culture. Republican nêzîkî wek em bêjin kulturê me Kurda pitir me vetê girêdanên bêjin eş demokratê demokrat ev طبعا به روایت وانا کل کلتوری ما کردان آیتن ما بس داوی هف رگز خوازی و جناف برنا زاروکایه لی کردین پشتوانین دموکراتان وان مجاران وکا آزادین تاکه کسی ددن ناس کرن وان فکارین دین جداهنه. So what I look for in a candidate that would be worthy. Ez dixwazim kendîdê ku bibe serok hizra jîngehê bike. Eşkereyê ku cîhan ne cihê herî baş e ji aliyê pak jiya jîngehê ve. Divê em bêtir bala xwe bidin ser çareseriya ji nexweşiyan re. Dema Trump Amerîka ji rêxistina tenduristiya cîhanî kişand, şikest bû û em ne amade bûn ji bersiva dûbarebûna rewşek nexwaziyar. Navenda Salaheddîn çalaktirîn navenda revenda Kurdiya li Nashvillê. Rêveberên navendê û îmam û pêşnivêjê mizgeftê dibêjin ew dixwazin endamên wan beşdarî helbijartin û siyasetên Amerîka bibin lê qet nabêjin wan dengê xwe bidin çi partiyê. Xwezîka em bişên wek musilman li vî welatê em xwe bikeyne êk package û bişên yani dengê xwe bideyne parçekê an partekê ji wan parta ku bişên hindek mafa bû xwe bidestbînin ev şûl pê divêtin û kar pê divêt bes halê hazir da hindî beşdariyetê de bikeyn maslaheta musilmanan e. Lê bêguman şerrê İsraîlê li dijî Hemas û Hizbullah û bombarankirina sivîlan li Gaza û li Lubnanê jî xema wan ya pêşîn e. Like I would want this war to end. I want all the suffering. Ez dixwazim ev şer bi dawî bibe. Ez dixwazim hemî êş û derd bi dawî bibin. Ger Trump were serkar, hêviya min ew ku ew şer bi dawî bîne û alîkariya gelê Filistîn û Libnan bike. Ji ber berbelavbûna Kurdên Amerîkî li tevaya wîlayetan ew nizanin ka ji bo helbijartinên serokatiya Amerîka sengiya wan çend e. Lê di helbijartinên encûmenên bajarên weka Morhed û Nashvillê de berbijêr xwe nêzîkî Kurdan dikin bi hîviya bi destxistina dengên wan. Dexîlê şemo dengê Amerîka, Washington.